Çi ye ev mijar? Bi hezaran, bi sedhezaran bawer bikin. Malbatên Kurd hene ji hev perçe bûne. Bi hezaran kîlometran ji hev dûr ketine. Li ser cografya Kurdistanê ya fereh belav bûne. Ji ber gelek sedemên jeosiyasî, jeopolîtîk ew ji hev bi dûr ketine û hev wenda kirine. Meselen hinek malbat li Efrînê hene, hûn zanin çi ne? Şikakî ne. Navenda şikakiyan hûn dizanin Rojhilatê Kurdistanê ye. Ez hinek malbatan li vê derê li Başûrê Kurdistanê dibînim nas dikim Berazî ne. Navenda Beraziyan, eşîreta Beraziyan ku der e? Herêma Ruha û Deşta Sirûcê ye. Binêrin piştî 138 salan malbata Hiso Xelef ku li Rojavayê Kurdistanê dimîne, piştî lêkolîneke dûr û dirêj derket ku beşekî mezin ji wê binemalê, ji wê eşîretê, eşîreta Dilmamika li ku derê ne? Li Bakurê Kurdistanê ne. Qamîşlo li ku, alê Serhedê li ku derê ji xwe re hesab bikin. Ew malbat niha di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de, di navbera Bakur û Rojava û Ewropa de perçe bûye. Kurê wê malbatê Doktor Fêsel Hiso Xelef ji sala 1994 an ve lêkolînê dike ji bo ku bizanibe beşê din ê malbata wî li ku derê maye. Beşek ji malbata wî li Bakurê Kurdistanê li herêma Serhedê derdikeve. Sala 1885 an ew malbat ji hev dikeve û her yek bi alîkî de diçe. Li cihekî cuda bi cî dibe. Piştî 138 salan malbat digê hev û bi merasîma ku hûn dibînin bi hev şa dibin, êdî hev piştî 138 salan nas dikin ku xizmên hev in. Xweş e tiştê wer wiha mirov bibîne kêfa mirov tê bi rastî jî bi vî rengî ye. Kurdistan parçe bû her hinek alîkî de çûn. Doktor Fêsel Hiso lêkolîner ji Duhokê li gel min e. Doktor dem baş û tu bi xêr hatî. Çavê we ronî be doktor. Piştî Êvar baş kek dibixwîn zor spas ser vexwendina we li ser vê cikê ser vê mijarê. Ser çavê min. Min got çavê we ronî be. Piştî 138 salan Edî we hev dît, we hev nas kir, xizmên we li aliyê Serhedê derketin. Te çawa keşif kir doktor? Tu çawa, te çawa, tu çawa gihîştî wê encamê ku xizmên we li Serhedê ne? Berî her tiştî dixwazim silav bo bêneranê we û şexsê cenabê we û ekîpê Rûdawê zor spas ser vê textiya hanê. Ji 1994 de min dest bi vê meselê kir, min ji kalê xwe pirsî, kalkê min Îsmaîl Hiso Xelef. Got kalê ku nikek we çûyî gorê û nikek mayê. Em ana nizanin eslê we li ku yî, varokê tişik ji me re negotî. Wî got em li bakur ji me re dibêjin mala Heleh. Gava got mala Heleh min got wallah ev naşe bi Kurda yanî ez ez ê dest pê bikim bê çi meseleyê. Ez wî çaxê Rûsya bûm. Ez vegeriyam Rûsya Kurdê bakur min hinek dîtin min got Heleh li ku yî got na ne Heleh e navê wê na Helex bi Kurdî jê dibêjin û Îsraîlî jê dibê Ehleh Ereb jê dibê Heleh. Wela got vay pismam kî te li vir e. Dest kir me silavî kir hev û piştî wê na û ca lêgerîn dest pê kir ez daketim bakur gelek caran û çûm cem kalê mentîqê û ez çûm Helexê cê ku bav û kalê me jê derketine û ez çûm Êstil, ez çûm Kerboran û em çûm Nisêbînê û ez çûm Midyadê. Min gelekî lê pirsî. Piştî vê lêkolîna hanê bi vê dirêjaya 29 sala malbat û çîroka wê derket bi kurtayî ez bêjim li Serhed bûn, hatibûn Helex. Helex pênc bavik bûn, şerek derketî navbêra wana de tu zanî pismam û ap wana bi hev ketine, xwînî bûnin. Du bavik hatibûn Êstil û sê bavik li Helex mabûn, hê ji wan çûbûn Kerboran. Kalkê me Hiso Xelef û Hecî Umer pismamê wî na, Hecî Umer li wir li Êstil ma, kalkê me Hiso Xelef dakeve Binxetê. Me jê digot Binxet Rojavayê Kurdistanê li Xerabkord bi cî dibe. Çend cara diçû tê, piştî wê na li wir bi cî dibe bi tev birayê xwe Mihemed Xelef dadikevin xwarê. Ê ziriyeta îro got derketî yanî gava me dest pê kir hinek pismama digot dej me berd ma em bi xwe eşîrek in dor hezar kesî hene hema lê nepirs. Îca em giyama encama roja sîhê mehê roja sêsiyaj eydê me kon çend kon bi hev vekirin û me eşîre û meqûlê mentîqê û kesê çalakê çalakvanê civakî û û ê nivîskar û rewşenbîr me dawe kir me elana. Wek dibêje xwe dilmemikiyê û bi eşîra xwe û girêdana xwe da xuyankirin û wa wisa merasîmê ku hûn dibîjin ev beşek merasîma wan ser Rûdawê de tînim spasiya we dikim. Em dibînin. Û çîrok ev bi kurtî yanî. Doktor ev baş e we ji bo ku hûn hev bêhtir nas bikin we çima testa DNA çênekir? Deng nehat min çi me çênekir? Min meselen ji bo 100% tu piştrast bibî ji ber ku baş ez ê careke din bijîm. Ji bo ku tu piştrast bibî yanî tu meraq dikî bizanibî alîkî eşîreta te yan jî binemala te malbata te li ku derê gelek her kes dixwaze vê bizanibe te tiştekî baş kiriye. Lê ji bo ku tu ilmî piştrast bî bi rastî ew xizmên wan e. Testa DNA heye çima we testa DNA çênekir? Hîn anam destpêka rêyê dinin. Ew çi belgeyê dokumiyetê yanî jêdera min ê esasî pirtûkek heyî Nûbihar jê dibêjin. Nivîskarê wê Altantan e. Ew ser eşîrê Tor el Abidîn. Em eşîrik in, ew Adil Memika ji wê mentiqê ne. Piştî ku min bihîst ez gelek carî çûm dest min neket bes berî 12 13 sala bû dibêj min 2000 û tiştek bû. Gola li Diyarbekir li mektebê li wê dekê heye. Ez daketim Diyarbekir wî çaxî er Rûsya bû. Ez daketim Diyarbekirê bi biraderkî me Kurdê Qamişlo pîreka wî na yanî hevjîna wî Kurda Bakur bû nasê min bû. Ez çûm bû mêvan cem got tiştî wisa heye wela min hat mektebê me kirî kitêb. Wê şevê ma heta sê sê û nîvê şev Pel bi pel me gerand min got navê aîla me tiştê me çîroka me di vir de yî. Lûpera 233 ya me dî navê kalê min Hiso Xelef bi xwe tê de yî çîroka wî û bavê wî û kalkê wî wana. Û ji ew bû bingeh em hatin. Yanî ez dibêjim mesela DNA jî hewce jî nake. Ji ber ku heme çîrok tê de heye û şaxê malbatê dîrokê jî bav û kalkê wana jî di şîkê de hatiye xuyakirin. Doktor gelek malbatên din bi vî awayî hene ku ji hev Qut bibin û kesên weke te hebin, meselen ji nava wê malbatê derkevin, bi pey kevin ka ji ku hatine ew malbat? Xwedê te dît ev ne karê min e te destpêkê jî te got lêkolîner ez ne lêkolîner im ez bijîşk im. Tiştî min lêkolîneriyê bi hev re lêkolîn kiriye. Bo aîla xwe min da du meselê. Doktorî rast e. Te lêkolîn kiriye yanî di encamê de. Erê îcar Îcar piştî me ev rêûresm çêkir, gelek pismamê min got yanî ev bi heybet me çêkiriye, yanî tenzîma wê na rêxistina wê gelek ciwan derbas bûye. Çend eşîrê di jî îlana xwe kirinin yanî ew pismamê xwe got wisa rûniştinek çêkirin dibê gelekî biçûk bû yanî wek dibê sînordaş bû wek dibê sînordar bû. Ya me bêhtir berfirehtir bû bi rastî. Îca nizanim yanî ew kesî ku hewce be ku li malbatê bipirse, li eslê xwe bipirse. Yanî gerek mirov yanî eslê xwe bizane. Û ew mesela vê lêkolînê yanî beşê wênî hezkirina min ji kurdayetiya min re û ji malbata min re bi vî karî re bûm bi rastî. Mesele ev bû. Te karekî baş kiriye. Girîng e doktor ji ber ku heta niha ez dibînim meselen gelek malbat hene tu zanî min got destpêka vê yanî vî beşî de jî min got hinek hene meselen şikak li Rojhilatê Kurdistanê ne lê li Efrînê jî hene. Hesab bike Ormiyê li ku derê Efrînê li ku derê doktor yanî ewqas ji hev dûr in. 100% kîjan malbat li Rojavayê Kurdistanê pêkeve, wê beşek ji malbata wî yan ji Hekarî derkeve, yan ji Ruha derkeve, yan ji Wanê derkeve. Mesela weke malbata te li beşekî mezin ji Bakurê Kurdistanê Rast. Li hene li her çar perçe hene. Li Îranê jî hene û li Başûr jî ne kêm in. Yanî ana ew carekê çûm derîba xwe da ê îyadê. Derket serokê Deraiba got çi eşîr e? Bi rastî mesela eşîre piçkî mero şer mero miseqef e. Yani dibêjin piştî piçekî gelekî sedsala 21 behsa eşîretan dikin. Weta wî heye. Rast e. Lê ev rastiyeke me ye yanî Kurd Kurd eşîret geleka gava ki min nivîsand û min lêkolîn dikir gelek name hatine. Îcar hema wisa pirsî gotî çi kes min got dilmemikî min yê got pismamê min e derketê îca yanî goka çikê ma siyê çi alî kerem got nehewce yanî ew tiştê xwe me dane ez spasiya te dikim li vir ew kesê me nî Silêmanî ye yekî siyasî ye ew xwedê navê wî min ji bîra kirî siyasîkî mezin e yanî navê gelekî. Bi navdar e ew jî dilmemekî gelek li vir hene. Belê gelek spas doktor. Heft heyt sala kongrakê xwe darxistibûn. Pirin li vê dikir başûr. Belê. Doktor mala te ava zor zor spas û careke din çavê we ronî bin ku piştî 138 salan we xizmên xwe li Bakurê Kurdistanê dîtin pijîşkê Kurd Doktor Fêsel Heso ji Duhokê mîvanê min bûyî. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja û mala we ava we temaşe kir û bi xatirê we.